Kak Dilgeş ev demê te baş gelek spas ke digel me beşdarî. Dekarî wekû kesekî ke çend salî ji berê mudminî madeyên hoşber bûyî ji bo me biaxivî we çend sal te te alûde bûyî we çawa terk kirî? Belê em zor spasiya bernamê hewe dikin ku van cûre babetê zorên girîng diazirînin. Mîna diyar ku min çendîn piştî ku min ev madê metirsîdar min hêlay û peşikdar bûyim çendîn kanalê me yê kurdî bû hindê ku rênûşander û palderek bim bo ew kesêt vî madê tûşî vî Ezmûnî madeyî cenabet bûn bo de ême ku giring e. bikin Çend sal rizgar bikim. çend sal Min alûdeyî mayê tilyak bûyî? 15 Belê min mayê 15 sala madêt ev made bi kar tîna we piştî ku min ziyanêt wê dîtîn û metirsiyên wê li ser wî takekesî ev ê bi kar tînîtin û ser komelgehê me min ew biryar da ku ez dijî vî madeyî rabim we ev e mawê teqrîben ev e mawê salekê ye ku ez ji vî madeyî dîr keftîm van û niha hemî Kar û çalakiyên min bi hûn de ye bi wan kesên ku tûşî vî madeyî bûn da ku bişêm jê rizgar bikem. Êsta be hîç corêk meselen li xwên ta nemawe şikur êsta be hîç corê naykêşî. Mamosta ev vêtin xelkê me bizanin yanî cihên şûle jê bizanin eger ev ev nexweşiye eger beşekê wê girêdayî lawaziya cesteyî bîtin 95 sedê girêdayî mesaîlê fîzyolojiyê ve yanî mesaîlê derûnnasiyê ve vet wede bîtin senterekê taybet li herîma her li herîma Kurdistanê Water li Hewlêrê û Dihuk û Silêmanî senterek bihête vekirin da ku kesên wisa bişên xwe jê rizgar bikin. Berez Dilgeş, te çawa qerar da ke eve terk bikey, te çawa wî îrade li çawa wî îrade li bal te hate çêbûn? Ev ezm li çê derê hat? Belê ev heze bû hindê bû madê hûşber madekî fêrbaz e, madeyekî kujek e, madeyekî ku salane 220 hezar kes giyanê xwe jê dest didin. Piştî ku min jêkvebûna xêzanan dîtî, ku piştî ku min mirina gelek hawelatiyê xwe dîtî ji egerê vî madeyî hesteka berpirsayetiyê li def min dirust bû Ku ez bişêm wêrekane beramberî kenalê ragihandinê beramberî vê diyardê rast im we taybet bi wan kesên ku tûşî vê vê diyarda kujek bûyîn bibime rênîşander û palderek da ku wan jî ji vî madeyê rizgar bikem bi rêka Programekê Emrîkî ku programekê zanistî ye Wekî cenabê te bizanî Kak Dilgeş paşî derfetê te didam. Wekî cenabê te bizanî nûke li Kurdistan cewanên Kurd gelek mudmîn hene meselen li deverê dwa. Dixwazin terk bikin nizanin çawa. Belê ev diyarda madet hûşber. Belê ev madet diyarda bikarînan û bazirkanîkirina madet hûşber mîna diyar em bînîn roj bi roj li Herêma Kurdistanê berev zêdebûnê ve çîtin. Eve jî çendîn hokar hene. Êkî ji wan bêkarî ye, nebûna sîstemekê dariştî, nebûna planekê bû ew kesê tûşî vê vî tûşî vê nexweşiyê bûn we rojane çendîn kes peywendiyê bi min dikin bi rêka Instagramî, bi rêka Facebookî we daxwaza harîkariyê ji min dikin malbatê wan Ku ew kesê taybet jî ew kes in ku ew kesê tûjbûyî ku peyama peyama wan ew e ku boçî li Herêma Kurdistanê heta niha senterekê taybet nîne bo ew cûrê bo ew cûrê kesên vî madeyî bi kar tînin û ev cûrê kesên wisa jî dema dihêne desteserkirin mebesta min ew kesê bi kar tînin dihêne li dûr sizayên Iraqî dihêne dadgehkirin. We dihêne rewanekirin Qurban. bo çaksaziyê Ezmûnê- we lêre jî dema mawê dadgehkirina wan dûmahîk têtin dubare Her bere tiştekî bikarênanê. ezmûnê cenabê te dixwazim. Mamosta, ezmûnê te gelek giring e ji bo me, ji bo wan kesî ke alûde ne li Kurdistanê. Terikkirinî wî çişt, wî îdman. Bi nerîna te asan e, meselen dikarî hendek pêşniyarê te çi ye ji bo wan? Te çawa terik kir? Haletê derûnî te ji berê çî bû? Sereta çawa ye, paşî çawa ye, çawa ezm dikî? Te gotiye min 80% layenî derûnî ye, 20% meselen layenî cesteyî ye و meseley têkelawbûnî wî madeyê digel xwên. Belê rast e. Berê hingî jî mîna min amaje pê dayî eger nexweşiya îdman madê hûşber eger beşekê wê girêdayî lawaziya cesteyî bîtin 95 sedê girêdayî bi mesaîlê fîzyolojî derûnnasiyê ve ye. We debîtin senterekê senterekê taybet bo evan cûre kesan bihête bihête vekirin da ku bişên xwe jê rizgar bikin lê berî berî hingê ku dema ez tûşî vî haletî dibûyim gelek nexweşî bo mirovî peyda dibin mîna weswasê mîna nebûna hesta berpirsayetiyê beramberî Mala mirovî beramberî xêzana mirovî beramberî civakê mirovî we bi şêwekê giştî dema mirov tûşî vî haletî dibîtin mirov bîte kesekê pasîf mirov bîte kesek ku ne hesta berpirsayetiyê li def mirovî dimînîtin we kesek ku di jiyana xwe de dibîte kesekê lawaz we bi hîç şêwekê neşitin di nav civakî de xwe guncînît we hemî dema hest ketin yê bi tinê bîtin. Dest xweş paşî vedegerime bal te birêz Dilgeş spas ji bo zanyariyê te.